Dem baş temaşevanên Televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî Rêzdar Cîhana. Mijara xeleka bernameya me îro wê li ser helwesta Amerîka di çareya Sûriyê de. Gelo çi xalên giring hene ku Amerîka dê Stratejiya xwe li herêmê bi taybet jî li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê asê bike. Gelo ew hevbendiya Amerîka bi Hêzên Sûriya Demokratîk re li vê herêmê gelo ew wê di aliyê qonaxan demkî de bê yan jî di aliyê xwe stratejî ê dûdirêj de bê? Di çarçoveya vê mijarê de û bi bersivdana van pirsan em ê mêvanê xwe re gergeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamosta Pêşeroj Mamosta tu xêr hatî. Mamosta Pêşeroj nivîskar û hem jî helbestvan û serokê şaxê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê li Amûdê. Silav û rêj bo we. Bi rastî ez kêfxweş im ku zîro mêvanê rewş û bîr im û bernameya we. Ez gelkî pê kêfxweş im ku em niha li vê derê li Rojava TV em bernameya rewş û bîr mêvan. Gelek silav ji spas ji bo we ji bo temaşevanan. Gelek spas jî. Mamosta Mihemed Nûr siyasetmedar. Mamosta gelekî dilxweş im beşdariya te jî di vê xelekê de. Spas dikim mêvandariya we ji me re û înşallah em ê li gor gotî xwestin em ê ji temaşevanê xwe re bidin naskirin. Gelek spas. Mamosta pêşeroj ji ba te. Bi rastî jî hebûna Amerîkan li vê herêmê gelek cara ji cihê gengişê û û danûstandinê dabera nivîskar, roşenbîran û welatên herêmê û kesayetên ku em bibêjin ew şepêlên çareya bi Estadgeha Sûrî ve girêde ye. Wek heyîna Amerîka, heyîna Amerîka a leşkerî. Yani bibêjin ew dewletên hevbend ê dijî terorê. Wek Amerîka bi taybet gelo çi wisa xalên giring hene ku dikevin xizmeta stratejîya Amerîkî a dûdirêj de ta ku bixwaze cihê xwe li vir asê bike. Carek din spas ji bo te. Bi rastî ji bona ku em helwesta Amerîka wilo bi zelalî ji temaşevana re bidin naskirin, hebûna Amerîka li vê derê stratejî ye. Bi taybet piştî ku hemû peymanên ku li ser Rojhilata Navîn hatibûn girêdan wek Sykes-Picot, wek Lozan, sedsaliya van peymana derbas bû. Dikare bêje niha Amerîka di Rojhilata Navîn de ji xwe Rojhilata Navîn ji bo temaşevan zanibin wek çerxereyekê di orta sê qarata de ye. Yanî ê ku destê xwe deynin ser Rojhilata Navîn, destê xwe datînin ser Ewropa û ser Asya û ser Efrîqya. Ji ber ku xaçirêkê ew çerxereyê. Piştî sedsaliya Sykes-Picot Lozanê Amerîka dixwaze ji xwe projeyê wê hene, projeya Şerq el-Ewsat el-Kebîr, projeya Rojhilata Navîn a Mezin, dixwaze wek dîzayînek din bide sîstema Rojhilata Navîn. Yanî gelek rewşenbîr dibêjin, gelek ramanger û mufekir dibêjin, dema ku Amerîka Saddam Husên îdam kir, sîstema netewî îdam kir, sîstema netewdewlet îdam kir. Gelo Li şûna vê sîstema netewdewlet wê sîstemek çi ji bo Rojhilata Navîn di serê Amerîka de yî veya zelal nake. Ji xwe Bill Clinton di sala 1999 de li hember berlemanê Tirkiyê xîtabek xwend. Ji wan re got ku ê bixwaze dîroka Rojhilata Navîn nas bike di sedsala bîsta de divê dîroka Tirkiyê bixwîne û ê bixwaze dîroka Rojhilata Navîn di sedsala 21 de jî nas bike Divê dîsa dîroka Tirkiyê bixwîne. Yanî niha ev Rojhilata Navîn berê dewleta Osmanî bû. Ji dewleta Osmanî ev dewletên merkezî qewmî hatin avakirin. Piştî ev sedsala goborî ji Sykes Picot Lozanê gelo di îdamkirina Saddam de em bêjin dema ku em bêjin ino dewleta netewî hat îdamkirin li şûna wê enternatîf bedîl wê çi bê danîn? Wê ev dewletê merkezî bibin la merkezî? Yanî stratejek Emrîkî niha Emrîka Dibêje hatim şerê terorê bikim evaya dikare bêje sedema wê a yekser e, sedema wê nêzîk e, bi sebeba sedema wê dûr jî heye. Yani stratejiyek wê heye ku li vê derê bimîne, nifûzê li vê derê bê, destê xwe deyn ser Rojhilata Navîn, gava me got destê xwe ê deyn ser Rojhilata Navîn, riya Asya di vir re derbas dibe, riya Ewropa di vir derbas dibe, riya Efrîqa di vir derbas dibe. Di vir de ez dibêjim wek nerîn, madem niha li Iraqê û li Sûriyê şer berdewam e, madem hîn ew çareseriya ku Amerîka dixwaze bide, ew çareserî hîna wek nestewiyayî, Ew çareserî çê nebûyî. Belkî ew bedîlê ku dixwazî bedîlekî piştî sed salî ji bo Rojhilata Navîn deyne, ew bedîlê ya bi nisbê li gor berjewendiya wê nehatî yanî nehatî stewandin ji ber lo şer berdewam e. Yanî niha heya ku bedîlek neyê dîtin, stratejiyek nû neyê dîtin, wê şer li Rojhilata Navîn Berdewam bû. Gava em bêjin Rojhilata Navîn ji xwe deriyê Rojhilata Navîn Sûriyê. Ê bixwaz derbasî Rojhilata Navîn bibû ê ji Sûriyê derbasî Rojhilata Navîn bibû. Ez di vê di wê baweriyê de me ji vê sîstema heyîr a îro li ser Rojhilata Navîn ji vê sîstemê re heya ku bedîl neyê dîtin wê şer berdewam be. Madem ku şer berdewam e hîn tu hilûlê wilo li ber çava ez dibêjim tune yî. Yani bibêjim mamosta aniha heyîna ew hebûna ew mayîna Hêzên Amerîka li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê girêdayî ye bi berdewamiya şer ve. Girêdayî Şerq el Ewsat, Rojhilata Navîn di ber zayîna rewşekê de ye. Wê Şerq el Ewsat wê yanî wê sîstemek nû. Weke bêjin di helek di hela zayînê de ye, di qolincê xwe de ye wê tiştekî wê tiştekî nuh biwelide. Heya niha ew tiştê neh çima nayê welidandin nizanim. Yanî êm li gor nerîna xwe gava ku ez bêjim Rojhilata Navîn berî sed salî dewletên qewmî merkezî hatin avakirin. Ez dibêjim li şûna dewletên qewmî jî dewletên la merkezî bên avakirin û sed salî bi vî şiklî hane bê berdewamkirin. Tu guhertin di di sînorê siyasî de nayên kirin, wê guhertin di siyaseta hindirê van welata de bê kirin, yanî wê ji hala merkezî bin hala la merkezî ez vê nerîna han Bilê mamosta bi rastî jî ana belkî yek temaşevan pirsê bike û bi rastî jî cihê pirsê ye. Gelo wek Tirk, wek dewleta Tirk a dagîrker, wek sîstema dewleta Tirkî, gelo ew jî bimînî dewletek navendî ya ew jî ji projeya Amerîkî bê wek tu dibêjî ku bê dewletek ne navendî. Ez ê te vegerim lê ez ê herim biha mamosta. Gelek pirsa te xweş bû wala. Belê mamosta Mihemed Nûr ana bêjin ew xalê ku dikevin xizmeta estratejîya Amerîkî a dûdirêj de. Ew xal yek ji wana mamoste got ku mesela ew tewazilatê dewlî ya wekî dibêje ew rageriya navdewletî û guherîna sîstemên rejîman gelo ta kîja û şer xala dîtir şer gelo ev xalê hanê berdewamiya wa ta kîja astê ye gelo hîn wê berdewam bike Amerîka hayîna wa ji ber ku mesela vekişandina Amerîka ji herêmê her ketiye rojevê de. Amerîka wek dewletekî rastmalî daîma li gorî berjewendiyê xwe li her deverê dimeşî. Ne tenê ji bo Sûrî, ana tu nerê derdorî Sûrî hemû qewaidê Amerîkî hatine danîn. Tu bi ku diherê ku qaîdakê Amerîkî dûr de li gorî berjewendiyê xwe herekatê wê nade meşî. Wicûda wê li vê de di Sûrî de Sûrî wek nuqtakî yanî hem Ewropa hem Asya hevdu girê didê, herdû girê didê. Û wek tê naskirin ê ku vê nuqta hanê bixe destê xwe teqrîben Rojhilata Navîn temamî dikeve bin kontrola wê navê. Amerîka xwedî bernamejkî demdirêj mentiqê de. Ne ji bo salekê û du sala dikeve cihê de. Bernamecê wî dûdirêj e. Pişê xwe bernamejkî datîne gorî ku heta negê wan ehdafê ku wê li pêşiya xwe resimandî ji mentiqê dernake. Bi heceta ku karibe derbasî mentiqê bûyî berê jî ana li ser vê nehatî naskirin. Û muhelîlînê wan siyasî ê di meşruê Rojhilata Navîn ew meşruê Şerq el-Ewsat Cedîd ku dabû naskirin ji war dayî xwe Rojhilata Navîn bi hacetê guhertinekî am. Ji ber ku neyê guhertin sîstema feodalîzmê di hundirê Rojhilata Navîn de xurt e. Û meselê dînî, teterrufa dînî di hundirê Rojhilata Navîn xurt e. Îhtîmal heye ev gur bibe û hemû alimê hedarê di van mentiqanê de hemî li ber hev here. Ji bo vêna Rojhilata Navîn hacetê guhertinekê nû yî. Meşruê Şerq el-Ewsat el-Cedîd ê ku anak Amerîka tebenî kirî derbasî mentiqê bûyî di riya Daîş re derbas bûyî mentiqê. Di riya Irhaba derbasî mentiqê bûyî. Em zanin ji Efxanistan hat Iraqê derbasî mentiqê bû jê xwe hat mentiqê çêkirî. Di bin navê muharebet irhab de mesalihê xwe şexsî dime, mesalihê xwe dimeşandin. Ev mesalihê wêna tu nikaribe piştî mehek dî ew salek dî li gorî ku ji xwe re xetitan dî li gorî wê nameşê. Û el exleb guhertina Rojhilata Navîn wê ser destê wan bê çêkirin. Yanî wê sîstemên nû bên avakirin. Ev sîstemê qewmî ev ê netew berê ku hatibûn avakirin millet di bin van sîstema de hinkî gelkî aciz bûbû, gelkî îhtîqam war çêbû. Dixwestin ev sîstemana bên guhertin û ew jî li benda van roja bûn. Wek tu bêjî stewiya bû. Ma wexta li 81 de Ixwan Muslîmî hunderê Sûrî dirabûn, erdiye necehez bû ku guhertina hunderê Sûrî çêbike. Lê îro, îro dikarî bêjî her tu cihaz e. Dema ku fîşekê li Sûrî teqiye hemû milet rawisa. Yanî hazirî jê hat kirin. Ev haziriya hanê riya xwe têr dî derbasî mentiqî bû cihê xwe tê çêkirî. Tekîd di hundirê Sûrî de ne tenê Amerîka, dewletin ê heremî jî û dewletin wek a wek Rûsya jî xwest ew jî cihê xwe di vir diçêkir. Ji ber ku nuqtakê nuqtakê stratejî muhim e. Kî bikeve vê mentiqa hanê wê karibe seytara xwe ser gelek ciya bike. Ji bo vêna ana sîraekî xwe da bêna Rûsa da bêna Amerîka di ser vê mentiqeyê. Ev do Amerîka dixwaze Rûsa derxe ji vir, Rûsa dixwaze Amerîka ji vir derxe, Tirkiye dixwaze cihê xwe di vir de çêke, Îran dixwaze cihê xwe di vir de çêke. Her yek li gorî berjewendiyê xwe di vê de hereketê dike. Ema pêşerojê li çi bi çi şiklî hîna nehatî zelal nebûyî. Nexuyayî. Rastî mamosta ana di hundirê Amerîka de wek em bibêjin Kongresê Amerîkî ya ew encûmena rûspiyên Amerîkan û ta jî ew balyozê Amerîkî ê berê Ford li Sûrî ev gotina hane ku Amerîka xwendinek heye, danûstandinek heye, gengeşek heye ji bo vekişîna Amerîka ji Bakur Rojhilatê Sûriyê û Iraqê jî. Ev tiştî hanê di nav wan de di rojevê de ye. Di baweriya min de Amerîka wê ne li gorî wê li bimeşe. Amerîka wê li gorî mesalihê xwe ji ber çi ana yani helîfkê wê stratejî mentiqê de İsraîl. Û wexta Amerîka ji vir derkeve li vir divê sahakê xweş ji ji Îran û ji Rûsar û ji Tirkar di mentiqê de xwe lîzin. Li gorî kêfa xwe wê tê. Ew şepêlê radîkal. Wê helîfê wê stratejî wê bikeve bin ezmakê Kurdê. Yani İsraîl wê bikeve bin tesîra Darabatê Îranê bi tesîra Rûsa di mantiqê de ye belkî duh jî we dît yanî di navbêna Rûsa û Îsraîlê gelek yanî wek bêjê dijî dijîtayîk xurt çêbû. Hevdû hedidan hevdû hedidan Rûsa û Îsraîl hevdû hedidan ser vê mantiq ser vê bixwe. Ji bo vê jî Amerîka wê ji vir dernekevî, zû bi zû ji vê de dernekevî. Yanî ev şeqaliyê ku ji derve tên kirin em û Amerîka ji vir derkevî îhtîmal heye dumnê elam dumnê elamekî xas tê kirin. Wek îdarekî herbî xas meseleyê Kurdan kî bê bê tirs li wana çê bibê nû vavê Amerîka derkevê gerek xwe bavên aliyê Rûsa gerek xwe bavên aliyê Nîzamî. Şerê Xezayê şerê Xezayê bandor li vê yekê nekir ne bû wek şerê Xezayê ez karim bi tekîd bêjim şerê Xezayê çêbûna wê ji Tirkiyê hat çêkirin ji Îranê hat çêkirin. Û derbasa wexta nî ku ev kesê ku derbasî Îsraîl bûn û ev emelîyanê kirin mubaşereten Netanyahu got ev DAIŞ. Tesmiya DAIŞ li ser wan danî û Amerîka jî got ev DAIŞ. Ya ev ne ev ne Hemas. Ev ne Hemas. Ev kesê bi van vê bi vê wan baweriyê xurt û bi van tethiyatê hanê û vê îrada xurtî ku hicûmê Îsraîl kirin vî şiklî hanê ev Hemas nikarî vî karî hanê bike. Ev vana şixulê DAIŞ in, şixulê van irhabînê ku ser destê wan hatine perwerde kirin. Perwerdê wana li Tirkî perwerde bûne, derbasî Sûrî bûne, Sûrî derbasî Libnanî bûn, Libnanî derbasî Îsraîl bûne. Ev ev hereket Îran û Tirkî dû vê mesele hanê de bûn. Û ev vena jî hişt ku meselê Îsraîl bi vê hicûma xwe yanî li ser wana nasekinê dibê heya wan tasfiye bike ji ber meselek DAIŞ'ê ne mesela Hemasê ne mesela inu Hemas mantiqê de wê mişkila Filistîn ser destê û helbê na mesele mesele DAIŞ ketî mantiqê divê DAIŞ mantiqê derkeve. Hemû ew kar hemû xenadiqê ku DAIŞ ana tê de ne ew bi nerînê di nerînê Îsraîl de û di nerînê kesê ku ana ka şer dike ev vana DAIŞ in. DAIŞ ne DAIŞ nikarin vî karê hanê bikin. Ji bo vêna jî ez yani bandora vêna li ser me wê hebe ne gotin nebe yani em bêjim anaka ge İsraîl ji vê xeta hanê vekî dibe ku tesîr me jî wer. Yani em em bêjin gerek ev kesana bên bên rahiştin vê ji ortê. Ji ber hereka Filistîniya hereka Filistîniya ji demê kem de yani herekekî dibêjî heya ji hat meselê siyasî kar dikirin meselê etfal hecara belkî dihatin bîra we kar dikirin yani neketin vî mecalê ku vê van vê hemeciyeta hanî xelkê şerjê bikin. Belê. Mamosta pêşeroj zalim dixwazî di vê mijarê de tiştekî zêde bikî? Bi rastî di derbarê yanî niha ev ragihandina ku dibêjû Amerîka ji vir derkeve ragihandinek siyasî ye bi malê Qeter yanî ev nerîna ku ragihandin dibêjû Amerîka ji vir derkeve bi malê Qeterê û siyasetek Tirk e. Tirk li dûyê bi perê Qeter Hinek çapemenî, çapemeniya Emerîkî bi perê Qeterê û bi siyasetek Tirkî van van gotegota van gotegota propaganda gotegota bilav dike û ji xwe ragihandina Emerîkî ragihandinek ê tîcarî yanî gava ku yek pera bide û tiştekî wilo belav bike. Ev ya rojname El Monitor tiştekî wilo bilav kiribû rojname rojnamevanekê bi eslê xwe Tirkî û Bingalî Bingalî ji Emberîn Zeman bi perê Qeter û bi siyasetek Tirkî nûçeyek wilo belav kir. Êm ez dibînim bêtir Bû cihê gengeşê û bû cihê gengeşê yanî şerekî taybet e. Şerekî ye noek ji herbi nefsî wek dibêjin cem e. Bêtir ev ev aloziya ku di Şerq el-Ewsat de gor dibe bêtir Amerîka yanî wê xwe li vê derê bi cî bike. Yanî niha êm li gor nerîna me ew êrîşên Hûsiya ku êrîşî gemiyên tîcarî dikirin xidmetek mezin ji Amerîka re qedimandin yanî. Yanî Amerîka destê xwe danî ser Behra Sor kişî. Gava tu destê xwe danî ser Behra Sor, tu destê xwe danî ser riya tîcarî a Sîn. Yanî heger go Îran li dû Hûsiya bi Îran xizmet siyaseta Amerîkî re qedimand. Ji Amerîka re gor kerem ku destê xwe danî ser Behr el-Ehmer û Amerîka destê xwe danî ser. Yanî fêde ji Amerîka re. Bi rastî ena gelek mamosta gelek weke dibêjî şêwerbendê siyasî û û weke dibêjî ew kesên mijûlî aliyê siyasetê de dibêjin dibê Îran bi xwe xizmetkarê Amerîka ye. Ez jî vê Tevî ku di aliyê ragihandinê de û propaganda şer heye ji bo Îranê û ji bo Niha siyaseta Îranê di Rojhilata Navî de xizmeta Amerîka dike û xizmeta Îsraîl jî dike û siyaseta Tirk jî xizmeta Îsraîl dike. Çawa yanî? Mesela ew êrîşa gel Xeza çêbû. Îsraîl dibêje hayê min jê tune ye, ev gotin heye ne rast e. Hayê Îsraîl jê hebû. Yanî baş e niha wilo mirov bê piçkî bi şêweyekî fikrî bûyera şîrove bike di Rojhilata Navîn de. Niha ew kesê ku Îsraîl qebûl nedikirin di Rojhilata Navîn de Xizmeta Îsraîl kirin wala nekirin? Yanî ew kesê ku Îsraîl Rojhilata Navîn qebûl nedikirin ji berê sed salî niha de fêdak tîca fêdak cografî li Îsraîl kirin. Îsraîl bêtir tewesih bû û mezin bû. Niha ev niha ew ev pirsgirêke ku bêtir mesela îja Hemas pê re dibû kîl do Hemasê yê Tirkê û Îranê yî dîsa bêtir ji xizmet dîsa ji xizmeta Îsraîl hat ku Îsraîl îja karibi siyasetê xwe di hundirê Xeza de jî pêk bîne. Belê mamosta bi pêşeroj bo em dûrî mijara xwe nekevin. Ew şaxeke ji mijarê anha dema ku ew Rojhilata Navîn a mezin ku ew projeya Amerîkî ku tê de gelo ava wê wek Tirkiye wek dewleta Tirkî Wê di hundirê vê projeyê de bê ku ji dewleteke navendî were felişandin, biherifê bê dewletek ne navendî. Ev di serê Amerîka de digerê ev tiştê he. Ev ya di serê Amerîka de heyî wê dewleta Tirk min ez tişkî ji te re bêjim. Niha dewleta Tirk dewletek gelkî stratejî ye. Di mewqeyê xwe yê cografî jî stratejî ye û di mezinbûna xwe de jî stratejî ye. Ev dewletek wilo giring, ev dewletek wilo stratejî bi vî eqliyetekî îcramî were bi îdarekirin çênabe di mentiqê de. Yani dewletek wek Tirkî gerek ne eqlekî îcramî îdara wê bike. Eqlekî demokratî be, eqlekî alîkar be, ber bi avakirina rojhilatek navîn, rojhilatek aborî, rojhilatek geşekdanek aborî, rojhilatek bes û Tirkiye ev dewleta stratejî bi vî eqliyê îcramî were birêvebirin. Ne ji mesleha kes kirî, yanî heya ne ji mesleha Amerîka jî reyî, ne ji ne ji mesleha Ewropa jî reyî. Yani wek em bibêjin yani wek dewletek di hilfê NATO de, di hevbendiya NATO de cana Amerîka bi xwe û hevalbendê xwe dike ihracê de. Ha ha. Tiştê ha. Ji xwe bêtir gelek cara dibi bela serê Amerîka yanî. Yanî niha niha Amerîka di Rojhilata Navîn de ne ser navê NATO. Û çi siyasetê ku Tirk jî li Rojhilata Navîn çê dike ne ser navê NATOyê. Di vir de Amerîka niha li Rojhilata Navîn de herba elemî sisiya heye. Şerê cîhanê ê sisiya heye. Ev şeraya Rûsya tê de yî, Amerîka tê de yî, Îran tê de yî û Tirk jî tê de yî. Dawiya vî şerê wê li kû derê bisekinin? Ê min li gor nerîna me ev destekên Îranê di mentiqeyê de, di Yemen de û di Libnanê de û di Sûriyê de yanî ji xwe ji do de Amerîka êrîşî destekê wê dike di Rojhilata Navîn de. Ev şerayê wê bi dawî bibe gava ku Amerîka karibe çareseriyekê ji bo Îranê deyne. Bes di vê derbarê de pêwîst e Amerîka ji bîra neke îro ro ev sîstema Rojhilata Navîn ew sîstema kevn ku di ber xwe dide guhertina qebûl nake, Tirk jî di hundirê wê de ye. Niha Tirkî alîkariya Îranê dike heya dibe bes. Çima li nû sîstema Îran û sîstema Tirk yek e. Yek e. Amerîka di vî tiştî hanê baş zanibe. Lê mewqeyê Tirkî mewqeyekî gelekî hesas e. 85 milyon e. Amerîka û Ewropa ti carî nehêlin ev rewşa li Sûrî hat serê Sûrî çênabe were serê Tirkî. Çima? 85 milyon gava ku biterqe miheto divê Ewropa ji Ewropa derkeve. Ha demek û Erdogan vî tiştî hanê zan û gelekî îstiqlal dikî ji vî mewqeyê Tirkî stratejî ez dibêjim wê guhertin li cem wan çêbibin. Guhertinin wê ew jî guhertinin la merkezî ji wan. Yani bêjin wek fişarên aborî li ser Amerîka li ser Tirka wê. Bi şêweyekî aştiyane ne bi şêweyekî wilo serberdayetî û şêweyekî eskerî û êrîşên eskerî yanî bi şêweyekî aştiyane û demokratî wê guhertina derbasên dirê. Çima ji ber ku guhertin derbasên dirê Tirkî nebin Şerq el Ewseta nû nayê weldanin nawelidê. Şerq el Ewseta nû çênabe heya ku guhertin di hindirê Tirkî çênebe. û zehmetî tê dinî mamoste ana ana ew ew mejî eskrîtarî ew mejî leşkerî ê dewleta Tirk ku ku dewleta Tirkî tajonê wê vî tiştî qebûl bike û bihesenî. Niha li Tirkiyê rewşa Tirkî aborî dolar giyayî 31 hezarî. Her dolarekî Emerîkî û 31 hezarî. Niha hicra ku ji Tirkî çêdibe, hicretek ji hindirê Tirkî ber bi Ewropa çêdibe hicretek gelekî xetîr. Ketî rewşek aborî gelekî asteng di. Ê di vir de ez dibêjim ev rewşa aborî asteng wê guhert wê gelê Tirkiyê guhertina di hindirê wê nir çêke. Di bin vê fişara aborî de, di bin vê fişara jiyana aborî a zehmet de Wê guhertinên demokratî di hindirê Tirkiyê were çêkirin. Lê Şerq el Ewsata nû nayê dîzankirin, nayê çêkirin heya ku helek ji ji silûkê Îranê re neyê danîn, heya helek ji rewşa Îranê re ne. Ma ji xwe Rojhilata Navîn a mezin Gava ku em dibêjin Rojhilata Navîn a mezin ji ku heya ku ye? Ji Pakistan û Efxanistan û Îranê û dir heyanî Lîbya û Cezayirê. Guhertin divê di vê mentiqê de çêdibe. Ha, Amerîka guhertinek çilo dixwaze? Amerîka guhertinekê dixwaze baş e ma di sedsala bîsta de Şerq el-Ewsat ne Şerq el-Ewsata Amerîkî bû. Di sedsala 21 de jî Amerîka dixwaze Şerq el-Ewsatkê çêke ku di sed salê din xizmeta wê bike. Ha, Demek niha em di wê sîraê de ne, di wê sîraa ku ew Şerqilosata nû ku wê ava bibe, bi çi rengî ava bibe, bi rastî heya niha rûdêmên wê, berjengên wê nediyar in. Ji ber ku nediyar e, tu dibînî rewşa şer berdewam e li hemû derê Rojhilata Navîn. Li Yemenê, li Sûriyê, li Libnanê, li Îsraîl, li li Iraqê. Çima? Ji ber ku hîna ew bedîl û ew çareseriyê nehatî rûnişkandin, Heya ku neyê rûşikandin wê şer berdewam be. Bes niha di vir di mero pirsekê ji Amerîka bikin. Niha tu dewleta netewî dirixwînî tê li şûna wê çi çêke? Pirs jê tê li şûna wê çi çêke? Yani ez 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 heya niha min tiştek fêm nekirî wê Amerîka li şûna dewleta qewmî çi çêke? Divê ku dewletê li derdora Îsraîlê divê dewletin bêhêz bin, dewletin ji hevketî bin, dewletine bêbiryar bin wek Libnanê. Gelek şirovekarê siyasî wisa dibêjin. Erê divê dewletin ma aniha ew tişa hatî yanî niha a dewleta xeter li ser Îsraîl di Rojhilata Navîn de Îran û Tirkiyeyê yanî. Îran û Tirkiye û belkî heya radeyekê Misir jî. Ez bêjim û ev dewletana yanî yanî wê Îsraîl wê bibe ew dewleta a mez a herî mezin eskerî û iqtisadî ew ê vê rolê bîzî. Çima li Îsraîl temsîla Amerîka dike li Şerq el Ewsat ew temsîla Amerîka dike. Îsraîl çi xwendî xurt bi destê Amerîka di Rojhilata Navîn de xurt. Belê. Belê mamosta Muhammed Nur anha bi rastî jî timî dikeve vê gengeşê beramberî ji xwe ku ev roj rojana ev êrîşên dewleta Tirk a dagîker ser bakur Rojhilatê Sûriyê bi şêwazekî rojana û li saziyên xizmetguzarî û saziyên sivîl û metirsiyekê di hundiriyê vê herêmê de çêdike û pirs tê kirin timî gelo Bo çi Amerîka tenha roja roja îro bêdeng e? Amerîka ew bi xwe roniya kesk de ya dewleta Tirk a dagirker bo vê vê tawanbariyê bike û vê pirsa dî a ku tê kirin dibê gelo meselen em bibêjin ana aha bendiya Amerîka bi hêzên Sûriya Demokratî re di herêmê de û ji xwe dewletên hevbend weke Fransa wanakê ku dijî şerê DAIŞ'ê gelo ku ew hevbendî û hebûna wa û heyîna wa di vir de wê bimê demkî wê wê ser çi esasî ser çi bingehê wê berdewam bike. Niha Amerîka ev tehalfa dewlî Amerîka bi riyaseta wê nayê ew serokatiya vê tehalfa dewlî dike û îdara herbê jî di hundirê Sûrî de ji xwe Amerîka dike. Û di wexta nî ku elam çêdibe nî ku Amerîka ji mentiqê derkeve hinek elamê Tirka derket ne bi dilê wayî ku ana Amerîka ji mentiqê derkeve. Ji ber derketina Amerîka ji mantiqê de îhtîmal heye tiştna dî bi xwe re bînê. Yek ji wan meselen Tirkî divê erda ku ketiye divê derkeve. Erda Sûrî ku îhtîlal kirî divê derkeve ji bêna. Û ev nerînê Tirka eno cê ku derbas dibin wek lîwa Eskenderûn dernakevin. Cê ku îhtîlal dike dernakeve. Lê wexta nî ku Amerîka ji mentiqê derkeve, Rûsa û Îranê bikeve mentiqê, wî çaxê wê rê li Tirka teng bikin divê tu jî derkevî. Ji bo vê jî hinekî elamê Tirka derdikeve û derketina Amerîka ji mentiqê ne gelekî razî ne bi dilê wayê gelekî. Ana divê fitra tarî di wilo tê raskirin. Û ji xwe Tirkî dewletkî NATOyê û Amerîka jî hil NATOyê vê dike. Zêde zêde Amerîka dixwaze ku anaka di navbêna Kurda û Tirka hinekî nêzîkbûnê bi hevdu bide çêkirin û Tirkî bisekinîne ji van van êrîşê ku ser Rojava çêdibin. Ji ber ev êrîşê ser Rojava çêdibin hinkî Amerîka jî pê têşê. Bi îtîbar Amerîka tehalufekî eskerî bi Quwa Quwa Sûriya Demokratî re çêkirî. Û wextanî ev hecû ev êrîş yanî li ser Rojava çêdibin ew jî pê dihese. Ne ku pê nehese. Û ştegalî jê tê gotin eno tu dey nakê. Tu tê ala esas hîmayeta vê mentiqanê dikê û di bin hîmayeta te de Tirkî van êrîşê xerab dide meşandin. Ji ber gerek tu jî dengê xwe bikê. Lê bi îtîbar Tirkî jî ser di hebla di ser du werîsa lîzê hem bi Rûsa re danûstandinê dike û hem bi Amerîka re danûstandinê dike. Weke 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 ana bi erebî dibêjin Amerîka îbtîzaz dike. Îbtîzaz dike. Te wisa neke ez ê ji xwe re yanî ji Amerîka re dibêje dej Kurda birt. Nema dibêje di vir derkev dibê dej Kurda birt. Mextaz bê dej Kurda birt yanî ez ê derbasî mantiqê bibim. Ê li vê dekê Amerîka jî meselekî wê hatî naskirin eno Li gor Kissinger belkî gotina wî na we bihîst a Kissinger got ti eman ji cêşa Amerîkî tune ele di nav Kurda de. Tenê di nav Kurda de eman ji cêşa Amerîkî re yê wekî dê ti eman ji wan re tune. Û ev bûyî asasek ji bi nisbet ji Amerîka re siyasetmedarê wê nare û heta heka cêşa wê na di nav me de eman de ye. Wexta nî di Iraqê de bû çi bi serê wê nehat. Yani gelek feleka cêr hat kirin. Belkî leşkerekî Amerîkî li Başûrê Kurdistanê nav Kurda de nehatî nehat nehate kuştin û li vir jî. Li vir jî di bin hîmayetkê tam dijber ber çima Kurd ne dijî Amerîkan û ne dijî eskerê Amerîkan berê xwe bidin Amerîka eskerê Amerîkan bikujin bibin destek ji Îranê re ya bibin destek ji Tirka re vî karê hanê nakin Kurd. Kurd wek hat naskirin dixwazin Sûriyekî demokratî la merkezî bê avakirin û hemû mukewinatê di mentiqeyê de di bin destûrkê de bi hevdu jiyan bikin. Li vê de Tirkî wexta van êrîşê hanê dide meşandin û Amerîka hinkî bêdeng dimîne, dixota tê zêde li ser Tirka çêke îhtîmal heye Tirkî xwe bavên aliyê Rûsa û îtîfaqiyat na girantir çê bike. Mesela Îran û Rûs û Tirk û nîzam li vê de û hevalbendê wan bibin yek û li ser Amerîka quwetkî eskerî bidin çêkirin wê hinkî nexweşî wê jêr çêbê giranbûn ser çêbibê û Amerîka îro naxwaze ev tiştana çêbibê. Ji ber Rûsa ana tu bala xwe bidê Rûsa Tim û dayîn dixwaze Amerîka bidehfîne şerekî bi Îranê re. Ji ber çima Amerîka ew xist şerekî bi Ukrayna re. Tesîra şerê Ukrayna ana li Rûsa bûyî nema zanê ne cê vegerê ne pê dihere. Yanî bi ketiyê wertakê de wê çawa bikê. Nikare wê înha bikê û vegerê ji îhaneyê ji ji Rûsa re. Ê dixwaze Amerîka jî bixe şerekî di vê alî vî alî de wê bila bikînê vir de. Got ew jî bêje wela va ew jî şerekî de û dam û alîkariyê ji Îranê re diqedimîne û Îran ev ev wekela ê wê gotin şixulandin û ev Dexta ku Rûsa li Îranê dike li ser qewaidê Amerîkî ev jî di Rûsa vî karî hanê dike. Rûsa vî karî hanê dike. Vê lîska hanê din derê Rojhilata Navîn dimeşande. Dixwaze Amerîka ji vir bide derxîne û ew cihê xwe di vir diçêke. Ê Amerîka jî li gorî mintiqê rasmaliya alemî dewletê alem talet sûkê îstihlakî ji rasmaliya alemî re. Yani cihê xwe tê çê dikin dernakevin ji bo mesalihê xwe dernakevin. Şerqa bi temamî ketî bin kontrola wan nade. Dewletê Xelîc hemû çik qewaidê Amerîkî ne. Qatar ekber qaîda Amerîkî li Qatar de. Ê Sûrî jî cihê xwe tê çêkê. Wa Tirkî jî qaîda wê li Iraqê jî qewaidê wê hene. Wexta derkevê gerek hemû devera derkeve. Lê dernakeve ma çima dernakeve? Masalihê wana vî tiştî hanê dixwazin. Wê sûka xwe sûka li ku bibîn? Sûkê Ewropa ji war nabin. Gelo ana pirs tê kirin ev destekên Îranê ji xwe ku bi şêwazekî neyekser ji aliyê Rûsa ve tên çalakkirin. Gelo wê karibin wilo ev destek berdewamiya şerê Amerîka? Wê zehmet be na Amerîka ana berî ana jî heval got. Ana Ebû Buran bes ana Hizbullah partiya Hizbullah wir jî ragihand ku şerê xwe li hemberî Amerîka rawistand. Bi rastî ana tiştê ku Îran dide meşandin û tiştê ku Hizbullah vir dide meşandin wücuda Amerîka di mentiqeyê de rasixîne kûr dike. Ji ber çima? Ji ber dewletê Xelîc nisba Şîa nav wan de heye. Gelek. Û Îran muheded e. Û med Şiî ku ev Hîlal Şiî di mantiqê de hat çêkirin Iraq û Libnan û Yemen û Sûrî jî ana dixwaze bixwe bin destê xwe de. Ev ana xeterekê ser Sunna çêdike. Û xaseten dewletê Xelîc. Dewletê Xelîc wexta Îran vî vê mewqeyê hanê bixe destê xwe de sibe ser serê wan ay. Mana wisa ev hê di serdema Donald Trump de got ku Xelîcî ji me dixwazin em hîn li Sûrî bimînin. Mabûna me ji li Sûrî jî pere tên, divê hûn pera bidin me. Eşkere ji wara got. Erê eşkere. Ji dewletê Xelîc re got divê hûn para bidin. Xelîc ana dewletê Xelîc wekî çawa ne wekî sûka sûkê Amerîkayê. Yani ji wan ji xwe smart dikin wana. Yani ana dewletê Xelîc bê Amerîka nikan tiştekî bikin. Û her carkê bi xwe dilîzin dixwazin tişt nabikin, teketulata çêkin, ew hilafna çêkin. Bên kadir Îran li ser wana gur dike dîsa xwe tavîn Amerîka dibê wer me biparêz. Yani me got parêzê. Û me dît berî fitrakê jî hetanî xwestin sefaretê xwe bi Îsraîl bidin çêkirin, dan û standina bi Îsraîl bidin çêkirin. Yani kay hedekî ew wana bi Îsraîlê nêzîkî hevdû bibin. Ji xwe mesele çawa çêbû? Eno ev dewletê Xelîc xwestin bi nêzîkî Îsraîl bibin. Tirk û Îranê ev lebeka hanê çêkirin ji bo ku hîn bê yani kûrtir bibe ev nakokiyê wana zêde kûrtir bibin û nêzîkî wana nebin. Yani wextanî ku Îsraîl bikeve vê seha hanê de rê ji ber Îranê jî digire û rê ji ber Rûsyayê jî digire. Wê sûk hem bikeve destê Îsraîlê û Îsraîl bi quweta xwe iqtisadî marûf e. Yani rasmaliya alemî temî ew temsîl dikin. Lûbî Yahûdî li her deverê ana kar dike. Di aliyê iqtisad û aliyê fikir de mêka xwe pêş xistine. Wa vana Îran û Tirkî jî wan jî tumuhatê xwe di mentiqê de anîn. Îran dixwaze İmparatoriya Farsî vegerînê, Tirk dixwaze İmparatoriya Osmanî vegerînê, ev Sinneyê, ev Şîeyê. Di bin va her du aciya de Amerîka jî cihê xwe di nav wan de çêdike. Wek rasmalî alemî sûka ne dide Tirka û ne dide Îranê. Lê wan ji xwe dişixulandin ji bo cihê xwe di mentiqê dikûr. Ev siyaseta rasmalî alemî bişkî meş. Belê. Mamosta pêşeroj. Anha bi rastî her carekê ji xwe bi şêwazekî rojane dewleta Tirk a dagirker rojana gefê wê rojana topbaran kirin heye li ser saziyên sivîlan li ser Aboriya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê û pirs jî tê kirin. Amerîka çima bêdeng e? Rûs çima bêdeng in? Yanî gelo ana qey xuya ye tiştin veşartî hene, tiştin raz hene ku Amerîka deng nake? Ji bilî ku ana mamosta tiştin gelek tişt gotin. Niha gotinek Kurda heye dibê war ew war e lê buhar ne ew buhar e. Siyaseta ku dewleta Tirk ana ku dimeşîne di Rojhilata Navîn de eynek berî sed salî gava ku dewleta Tirk ava bû nefsa vê siyasetê Kemal Atatürk dimeşand. Îbtîzaz. Li alîkî Rûsya îbtîzaz dikir, li alîkî Brîtanya îbtîzaz dikir, li alîkî Fransa îbtîzaz dikir û di nav tenaquda de dewleta Tirk yanî di sedsala bîstan de wilo xwe da avakirin. Lê dewleta Tirk di vir de nuqtakê tenê ji bîra dike. Wê çaxê miletê Kurd ne siyasiyên birêxistinkirî bû û ne bi şêweyekî fikrî birêxistinkirî bû. Îro miletê Kurd bûyî cizek ji muadela Şerq el Ewsat. Ew siyaseta wan î berî sed salî ana di vir de nema dimeşe. Niha hêza Qesed bûyî bûyî wek muadela kîmawî yanî gî Qesed li Rojhilata Navîn tune bê muadele di hundirê Rojhilata Navîn de wê giş wê xirab bibe. Yanî ji xwe me dî 50 rewşenbîrên Rûsî nameyek ji bo tîn rişand got heger got hûn Kurda razî nekin nanê we li Sûrî tune. Divê Kurd yanî hayê we ji vê meseleyê be. Kurd ji aliyê eskerî de birêxistinkirî ne, ji aliyê siyasî de birêxistinkirî ne. Yanî ew siyaseta dewleta Tirkiyê a îbtîzazê ino şerê miletê Kurd bike di sedsala 21 de jî Kurd ne di hundirê muadelê de bin, a dewleta Tirk di vir de dikeve şaştiyek mezin de. Ji ber wilo yanî Emerîka tu bawer bike Emerîka gava ku bixwaze siyasetekê meşîne caran jî Umma Mutehîda jî datîne alîkî. Ne guh li biryarê Umma Mutehîda dike û ne yanî gelek dibêjin dibê Umma Mutehîda beşek ji wezareta xerciya Emerîkî ye Umma Mutehîda. Gava bixwaze siyasetekê bimeşîne êm ez di wê qenaetê dim Emerîka çawa ye? Ne pirsgirêk ne bi Emerîka tenê vegirde. Ana Rûs jî ma. Ana Rûs jî. Temam. A bêjî a yekî Netewên Yekgirtî li bin guhê dîwara dixe. Temam temam na yanî çawa? Niha meşrûekî Tirkî heye li Osmaniyê Cedîda dixwaze xwe fire bike di mantiqê û meşrûekî Îranî jî Sefewî heye û meşrûeke Qeyserî jî Botînî jî heye. Ha Amerîka dixwaze evana xwe fire bikin rehê xwe berra mantiqê din ji bona bi vî şêweyê han Amerîka iqtisada wan bidemrîne. Wan iqtisadiyên jî bidemrîne û wan eskeriyên jî bidemrîne. Yani êm ez di wê baweriyê de min gava ku Amerîka nexwaze Rûsya rolekê li Sûrî bilîze kar neyek bilîze. Yani ev rola îro ku Rûs li Sûrî dilîze Amerîka ev rol daye. Û ev rola ku Îran dilîze Amerîka ev rol daye. Yani maestroyê ji Rojhilata Navîn Amerîkayê herkê rolek dayê wan dilîzin. Lê di dawiya dawî di hela dawî li cem Amerîkayê. Yani ew xewnên Osmaniyê zê dîsa vegerin. Yani em bibêjin ev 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 rojane tombarankirin û gefên dewleta Tirk ser herêmê birçîbûn ta avê li ser herêmê qut dike. Amerîka bi vê vê giraniya xwe bi vê wek ana te got ku karê Rûsa wisa bike, karê lû li Îranê bike, êdî bike, nikarê Ji xwe di vir de di vir de pirsek giring e. Yanî niha em bêjin ev saziyên mezin ê ragihandinê ê mezin çima bêdeng in? Wek saziyên ê ragihandina Amerîka, siyasiyên ragihandina Ewropî van êrişê dewleta Tirk dibînin çima xwe bêdeng dikin? Di vir de yanî ev bêdengiya hanê ji dewleta Tirk re bêtir cegerê di dewleta dewleta Tirk ku vê rola xerab lîzî. Ê min di qenaetê min de ev rola ku dewleta Tirk ana dilîzî Amerîka vê rolê dide. Ev êrişê got êrişê got Tirk êrişî me dikin Amerîka vê rê dide. Yanî heger Ji ber wisa deynake. Erê ji ber wisa deynake heger Amerîka nexwaze dewleta Tirk fîşekekê bavêje me Amerîka kar bisekin. Bes ev êrişên ku li ser me tê kirin bi dilê Helbet ana dema bi dilê Amerîkayê. Ana Amerîka, Amerîka tişekî nake bê berdêl. Gelo ku berdêlê vê yekê çi ye? Tamam. Roja Tirka êrişî me kir, êrişî saziyê me kir. Di wê rojê de, di wê rojê de wafiqand ku Swêd têkeve Hilfên NATO. Niha hikûmeta Swêd di yekê meha çara di îzaa Kurdî jî bisekinîne. Îzaa ku bi zimanê Kurdî tedî beşê Kurdî di îzaa Swêdê yekê meha Nîsanê bisekinîne. Yanî xuyanê tewazinatên duwelî dewleta Tirk niha ev pirsgirêkê ku dewleta Tirk li hemû Rojhilata Navîn çêdike gişî datîne alîkî dibê ez musteed im texeliyê jê bikim bes divê doza Kurd û Kurdistanê li Rojhilata Navîn tune be. Yanî dewleta Tirk gişî dixime zînê de û qediya Kurdî dixime mêzînê divê tune be. Bi rastî Ji ber ku em ne di qirnê bîsta de ne, em di qirnê 21ê de ne, dewleta Tirk nikar ne vê siyasetê bimeşîne û ne dikar vê siyasetê jî bide qebûlkirin. Yanî pirsgirêk di ku de yî? Pirsgirêk di vê bêdengiya han de yî. Ev bêdengî jî bi rastî li gor nerîna min ev bêdengî jî wê demkî be, wê ne heya dawî ji dewleta Çima? Ji ber ku min er dewleta Tirk ev rola ku îro qesed bi Amerîka dilîze, dewleta Tirk dixwest ew bilîze. Yani dewleta Tirk dixwest êrîşî DAIŞ'ê bike heyanî Reqabê. Dewleta Tirk dixwest bi Amerîka bişixil û şerê DAIŞ'ê bike û her heya Dêra Zorê jî. Lê Amerîka qesedê fedilan ser Tirka. Qesedê di ser Tirka girt. Yani ev rola îro ro ku dewleta Tirk dimeşîne ez dibêjim rolek demkî ye heya dawî bi şêweyekî stratejî dewleta Tirk Ev siyaseta wê di Rojhilata Navîn nayê qebûlkirin. Yani ji xwe niha tesrîbatin hene yani wilo tesrîbatin hene menatiqê nîzamê bi xwe wê giş bibin rêveberiyê xweser. Wê sahil bi rêveberiya xweser, Der'a û Quneytrayê bi rêveberiya xweser, wê Swêda bi rêveberiya xweser û dibin şirafa Rûsya de. Dibin şirafa Rûsî de. Ev siyasetek Rûsî ye. Ji bona Nifûzê Îranê ji hundirê menatiqê rejîmê derxin. Gavek hikûmetên mehelî çêbibin û ew hikûmetê mehelî bera nifûzên Îranê ji mentiqê. Yanî niha stratejiyek din stratejiyek wilo heye. Şam û derdora Şamê bibîn destê rejîmê heya hêdî hêdî Rûsya destê xwe deyn ser menatiqê rejîmê gişî. Siyasetek Rûsî ana tesrîbatên wilo jî derdikevin. Û ez dibêjim ev êrîşên dewleta Tirkiyê hovana ji xwe destpêkê dijî min got dewletek wilo giring wek Tirkiyê. Bi vî eqlê îcramî were birêvebirin ne ji mesleha Amerîka re yî û ne ji mesleha Kurda re yî û ne ji Rojhilata Navîn gişî re yî û ne ji Ereba re yî. Yanî êm ez dibêjim dîzaynkirina Rojhilata Navîn, welidandina Rojhilata Navîn divê ji Tirkiyê dest pê bike. Wek di qirnê bîsta de ji Tirkiyê dest pê kir, di qirnê 21ê ji Tirkiyê dest pê kir û ev ya Bill Clinton berî 25 sala gotî. Ê çima nayê pêk anîn? Ê xuyanê hîna yanî wek Hê wek dibêjî negihaye. Negihayî nestewiyayê Amerîka bêtir dixwaze e ê ji xwe heya ku rejîmek dirê û rejîmek tê 25 sal jî berdewam dike. Yanî heya rejîmek têk diçe û yek tê rûnişkandin kaos, alozî 25 sala berdewam dike. Belê. Mamosta Mihemed Nûr ana ew ser astengiya Sûriyê bi rastî jî gelekî berdewam kir. Belkî ev niha belkî bo 12 sal bêhtir jî çêbû. Ev astengiya Sûrî helbet em bêjin dewletên seraka, dewletên bihêz bêhtir xuyaye hûda wan, sûda wan ji vê yekê heye. Em bêjin wek Amerîka, wek Rûs, wek Tirk, wek Îranî ji va her çar dewletan bêhtirîn berdewamiya vê aloziyê û di xizmeta kî ji dewletê ji van de ye. Gelo yan bibêjin bi hemû bi hev re wek selfa wek bêjin bi hemû bi hev re di yek ser yek mersafê rûniştîne û li hevdû bar dikin. Ev xwe yanî her dewletekî ji wana dixwaze nifûzê xwe li gorî xwe eyar bike di mentiqeyê de li gorî xwe bistînê. Hek Rûsa be, hek Tirk be, hek Îranê be û marûf herekî Tirka qismek birî, Tirka qismek ji erda Sûrî birî, Îranî qismek ji erda Sûrî birî, Amerîka wek qeseda ew jî ketin qismek ji erda Sûrî birî û Rûsa jî aliyê sahil ji xwe re daman kiriye. Ê nakokiyê wana hê nav hev de hene. Ev nakokiyê wana talema negihane hilûla bi hevdû re wê berdewam be ev meselê hene. Û di qenaeta min de heger pirsgirêka Sûrî çareser bibe, wê pirsgirêka Sûrî wê ji hundir û çareser bibe. Heger ev muarada Sûrî xweşik muarada muaradakî fi'len muarada be ji bo miletê Sûrî kar bike, ji bo miletê Sûrî tê xêrhetiyê de û ji bo ev penaberê ku derketine ji derve vegere Sûrî gerek muarada Sûrî di hundir de li hev vegere. Û yek ji wan muaradan jî bi Kurdan re rûne. Kurd jî asasê vê muarada hanîne. Yanî nîzamekî demokratî îlan Mebesta te ew ew muarada îro rikberiya di hundirê Sûriyê rûniştî Ne al derve, ne al civaka. Hundir, ne al derve. A destê Tirkan de Tirkan şixul. Em qala wana nakin. Em zanibî wana çi siyasetê din meşandin. Lê di hundir de milletê hundir mesela ana Swêda rabûyê ew jî fitrakî dirêjê di di muzaharata de ne dixwazin nîzamê biguherin dixwazin nîzamê nîzamekî demokratî bê bikin. Yani ev sîstem bê guhertin. Ev ev destûra hanê bê guhertin. Ê li vê dekê perçê dijî heger ku tevî vê nabibin û bi hevdûr bibin û nîzam jî destê xwe bide wana in û ji bo ku em karibin Sûriyekî ave bikin em ji dû va keserî ku ketinê de em wan paş vekişînin gerek li hundirê xwe xwedî derkevî. Û heger tehalifekî xweşik nabêna muarada wetenî a hundir de û nabêna Kurda de bê çêkirin. Daniya te ba mamosta bê bê helwesta ew bizaveke Amerîkî Rûsî çareser bê em bêjin û ka rêkberî li halê xwe. Ev çawa ye mamoste? Bê tedixula Amerîka û Rûsya û. Bi xwe ne bi dilê wayî. Çima çima ne bi dilê wan ayî? Ew wana heger bi dilê wan ban ha çareser kiribana. Ew naxwazin. Ji ber mesalihê wan hîn jî nehatine. Lê em wek êgo tehdê dibînê ji van nakokiyê wan miletê Sûrî tehdê jî dibînê. Hek Kurd bin, hek Ereb bin, hek Tirkman bin, hek hemû mukewinatên dilê Sûrî de îro nexweşiya xwe ji van nakokiyê van dewletan dibînê. Çi şixulê Îranê li vê dê heyî? Çi şixulê Tirka heyî ku derbasî vir bûyî? Me fîşekek ber alî Tirka de ne bernedayî. Lê Tirkiye hemû hêza xwe bera aliyê Sûrî dayî û dixwaze ku Sûrî dibê Mîsaqil Milî bidim serî. Mîsaqil Milî îtîrafekî dewrî pê çêbû tişkî te tê nemayî. Tu çima qala vê mîsaqa hanê dikî ana bîst dibe. Ji bo vê na ev dewletê ku derbasî hundirê Sûrî bûnin ne ji mesleha wayî ana çareseriya pirsgirêka Sûrî bixwest. Ji ber ku bixwestan niha çareser kiribana. Lê em dibêjin miletê Sûrî, muarada wetenî a hundirê Sûrî de bi Kurdan re tîfaqek çê bibê, bi nîzamê re danûstandina bikin, ser esasekî bikin helûna hevdû re wî çaxî dewletê di hundir de jî nikarin muarada milet bikin. Bêjin milet me li hev kirî hûn dawa çi dikin? Wî çaxî mecbûr dibin wê xwe ji Sûrî vekişînin, wê xwe vekişînin. Ya vana ne ji mesleha Tirkayî ku derkeve ji erda ku girtî. Îranê dixwaze Sûriyê bixê bin kontrola xwe de wek Iraqê bixê, wek Libnanê bikê. Yê vana Amerîka jî di vir de ye, helîfê wê Îsraîl di vir de ye îro got dixwaze dewletê herêmî derdorê xwe hema bêdeng bike, bêhêz bike, ew tenê bimîne wek serek di nav di nav wana de şurûtê xwe ser wan. Xwe li gel vê çikê û helwesta Amerîkî dariye çareserkirina pirsgirêka Sûrî de jî tenha tune ye. Na tişkî tişkî zelal ana tune ye. Mamosta bi rastî bi dem bi dawî bû mamosta pêşeroj ez ez gelekî spasiya mamosta Muhammed Nûrî siyasetmedar gelek spasiya te dikim ji bo bi ku beşdarî vê xelekê bûyî mamosta û nivîskar pêşeroj Cewherî gelek spas ji bo te jî beşdariya vê xelekê. Gelek spas ji bo jî gelek spas. Silav rêz. Spas. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawayî em kan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvana din bimêne di xêr û xweşiyê de. Destê we sax be mamosta.